Amadebûyên rêzdar bi navê xwe Rêber Hebûn û bi navê Navenda Revenda Kurdistanî em bi xêrhatina we dikin. Bi boneya Roja Zimanê Kurdî Navenda Revenda Kurdistanî li Düsseldorf yekem dîdariya xwe ya wêjeyî di xula xwe yê yekem de li dar dixîne. Bi hêvî ne ku her sal ev dîdarî bibe reweşteke berdewam di vê boneyê de. Ji bo pêşvexistina wêjeya kurdî û piştevaniya afênerin ên bûne demek dirêj di karguzariya civak û netewa xwe de xebata xwe yên afirênerî didomînin. Berdewam çirayên afirandinê geş û rûnak dihêlin. Em ê pêşî xulekek bêdeng li ser giyanê şehîdên Kurd û Kurdistanê rawestin. Xêr hatin. Niha jî wê berpirsê Navenda Revenda Kurdistanî Birêz Abdullah Cundî peyva destpêkê ji we re pêşkêş bike. Fermo hêja. Pêşekî hûn gelek gelek bi xêr hatin ser sera ser çava û li me biborin jî eger çêbîtin hinek jî gîro bûyn nîv saetekê bes rêka me jî cihê me jî pîçek yê veşartiye îhtîmal e zû bi zû xelk nezanîtin bes bi her hal Hûn careka dî gelek xêr hatin ser sera ser çava. Em wek revenda Kurdistanî bi rastî evê roja bêjîn roja zimanê Kurdî em li we jî li xwe jî û li miletê xwe gelê Kurd û Kurdistanê û tevaya Kurdên li dinyayê heyîn. Bêje çimkî Kurd mixabin wel me hatiye Ne bes em tenê li çar parçên Kurdistanê ne, belkî bêje pênc parçe û şeş parçe û heta Kezaxistanê û Turkmanistanê û Azerbaycanê jî her Kurd lê hene. Ev jî diyar e qismetê me ye çimkî heta niha mixabin em bêwelat în. Bêwelatî gelek gelek derdeseriyeka mezin e. Bêwelatî wel mirovî diket demê mirov pitir tête di xurbetê de Mirov pitir îhsasê mirovî, hesta mirovî bo welatê mirovî diçîtin, bo netewa mirovî çicî, bo kesûkarêt mirovî, bo xebat û çalakî û berxwedana gelê me ku ev e bi dehan sal e an jî em dikarîn bêjîn bi kêmasî ku bo dewletbûnê kar diketin ev e pitir ji Eger em ji ji şorişa Mîr Bedirxanî ve Mîr Bedirxanî hesê bike ev e nêzîkî 140 salek e. Wê ci em hîvîdarîn ev çerxe bibîte çerxê Kurdan. Ev destkeftêt niha bi dest me ve hatîn li Başûrê Kurdistanê bêjîn nîv dewletek me heye, federaliyetek me heye û em hîvîdarîn hêdî hêdî pêş ve bê û ya ji heman jî xweştir bo me, ez bawer dikem ew jî dibîte diyariya sala 2025 ê ewa Rojavayê Kurdistanê ye. Bi rastî divêt em hemû em hemû bi hemû taqeta xwe ve, bi hemû hêza xwe ve, bi hemû siyaseta xwe ve, bêyî hizbayetî, bêyî bêyî her tiştek bînîn em hemû piştgîriyê Ev ê tecrûba Rojavayê Kurdistanê bî. Çimkî Rojavayê Kurdistanê xebat û çelengiya wan û berxwedana wan ne kêm e. 15,000 şehîd bes me hene. Nêzîkî 30,000 birîndara me hene. Ev ê wel me kiriye destpêkek nû bihête bû hûlê bû gelê me bihête pêş ve. Lewma jî em hemû daxwaz dikin, em hemû li vêrê piştgiriyê vê vê tecrûba Rojavayê Kurdistanê bîn. Ev e yek ya duyê ziman roja zimanê Kurdî. Roja zimanê Kurdî eger em temaşe bikin zimanê Kurdî bi rastî jî nasnama me ye. Nasnama me ye. Li her cihê biçînê divêtin me zimanê xwe digel xwe birbîtin û helgirtibît û parastibîtin. Niha em çend dilxweş û serbilindîn bi malbatêt wekî hewe û bi hezaran malbatêt wekî wekî we hemûan jî me jî ku zaroyêt xwe çi nebîtin em li mal da hînî zimanê kurdî bikin. Ew erkeke li ser Day û baba, malbatê, xwişk û bira, kura, kiça, jina, em hemû nîne bi rastî xizmetkarê di zimanê xwe bîn. Êk ji kûlekê diristbûna her netewekê êk ji wê çi ye ziman e. Ya dî piştî hîngê têtin xak e. Ya dî piştî hîngê têtin bêjîn keltûr e û pêşveçûn e û folklor e û her tişt e. Lê ya ji hemûan girîngtir ziman e. Ziman eger mirovî nebît mehna mirov nîne. Yanî tu em tesewirê bikin heta ana jî gelek gelek mixabin dagîrkerên me yên Kurdistanê ji çi ditirsin? Li zimanê kurdî ditirsin. Ji zimanê kurdî ditirsin. Bû çima zimanê kurdî? Çimkî eger ew zaro hîn bû li fêrgehê, li medresê, li xwendingehê hînî zimanê xwe bû, bawer bike nîne ew ê paşerojê kesayetiyek li wê derkevî, ew ku dibêjin însanekê berketî xebatgêr dê jê derkevî tu taban ev e jî dê herçê dagîrkerên Kurdistanê hejî nîkin. Vêce lewma em daxwaz dikin û rica jî dikin bi rastî li her malbateka kurdî û kurdistanî dîtin. Li mal da, li mal da bi zimanê dayîkê, bi zimanê dayîkê digel zarokên xwe baxivin. Rast e çêdî em Almaniyê, Holandiyê, Fransiyê, Îngilîziyê dayoba hind baş fêr nebin, bes em vî wî zaroyî bêkesayetî nekin. Lewma jî ew zaroyê ke zimanê dayîka xwe dizanî, ew gelek gelek nizîk e û gelekî serkeftîtir e ku hînî zimanê dî jî bibîtin. Yanî ew zimanê li wê li wî welatê ew lê dijîtin. Lewma jî careka dî em bi xêrhatineka we dikin û careka dî hîvîdarîn her serkeftî bin. Ev korbendê di me jî bila bi rastî jî bîtin, ew ê jî bo hewe pîçek xuya bikin. Mihê carekê me derfeteka hey Yanî me digel hindek rêkxirawên Elmanî li vir ew cih daye me ku li mehê carekê li vê holê li vî cihî carna em wisa hevdîtinekê bi hev re bikin, rûniştinekê bi hev re hema çi nebîtin yekdî binasîn. Yanî nika çend xweş e ev e nêzîkî 30 40 50 keseka em hatîn silavekê dekeyne hevdu. Çi nebî dê bi zimanê xwe axivî. Çi nebî her yek ji me Dê hest û birîn û êş û nalînê xwe dê derbirîtin. Rica carek dî hûn gelek gelek bi xêr hatin. Û ya duwê jî, xala me ya duwê jî em pir pir spasiya van helbestvanên me dikin ku ew ê di evroke bi peyva şirîna kurdî, bi peyva şirîna kurdî, bi peyva ku çêdibîtin li gelek welatên me qedexe bûye. Li qedexe bûye zimanê kurdî ku ev rûke bi azadî, bi serbestî helbestên xwe li vêrê pêşkeş bikin. Bi rastî em jî dê gelek gelek kêfxweş bîn, dê guhdariya wan denga kin çimkî ew hest û nestê ji dilê wî helbestvanî derdikeve em dizanîn ji hinavê wî ye. Ji ji pêxemet çi ye? Ji pêxemet ev ê civaka me ye li li diyaspora de ku em çi nebîtin guhdariya Peyvê xweşê bi kurdî bikin û careka dî hûn bi xêr hatin ser sera ser çava niha jî hûn û kak Rêber û wêje programî pêşkeş ketin ka kî wê bihevî. Gelek spas. Destê dest. Spas dayim hêja ser vê axaftina xweş di derbarê vê rojê. Niha em û axaftina Rêvebirê Tûra Cîostratejîk Birêz Îbrahîm Mustafa Baba. Fermo hêja. Derbas war be. Spas bi dawetê Rastî wisa ziman tê xwendin. Ziman girêdana xwe di dîrokê de bi şaristaniya miletan de ye. Şaristanî çi ye? Yanî hedaret. Êja şaristaniya miletan jî dema ava dibe li ser sê bingehên stratejîk. A yekê keltûr, a didiya çand. A sisiya folklor. Folklor û çand û keltûr her sê jî ziman ava dikin. Di şaristaniyên mezin de dîrokê de hingî gelekî felsefê cihê xwe girtibû. Dema tu bala xwe dî Kurdistanê û dîrokê de tu dinêrî di dîroka Kurdan de gelekî felsefe bilind e. Ma Zerdeşt kur hat, Manî ji kur hat mesela. Ew kesên hane zanyar di dîroka Kurdistanê de berî 2000 3000 sal Kurd gelekî şaristanî bû. Dema tu dixwînî keltûra Horiyan yan a Mîtaniyan yan piştî wê a Mîdiyan yan a Keredoxiyan. Di wê demê de tim tevahî, tim ziman cî xwe girtiye ji ber ku dema keltûr, folklor û çand dige hev de hev temam dike ziman derdixe. Her wiha ziman çi ye? Ziman dev e. Ew devî ku tu pê diaxivî tu wê şaristanî di dîrokê de ji 3000 sal tînî 2025 an. Ji ber ku ziman ew bingeha esasî ye a civakê. Ji ber vê jî dema mirov ser ziman disekine, ser zimanê kurdî û ser devokê wê disekine, zaravayê wê disekine, soran dibêjin, divê meriv dîrokî ser bisekine. Ji bîtir dayikên me, ew dayikên me hane ku dîrokê de dikaribûn li ser milên xwe kirina, ew zimana, ew keltûra, ew folklora, ew çanda ji 3000 û 4000 berê bigihandana ber. Sed salê dawî sedema bîsta, bîst û yeka, a bîsta, bîst û yeka, Kurd tê de herî talan, kuştin û mirin û dilêşî di Kurdistanê de derbas bû. Ji ber vê jî kê dikaribû zimanê Kurdî, keltûra Kurdî, çanda Kurdî dikaribûya ser milê xwe kira bigihanda hîro malbata Kurd. Mena xwe ev malbata çiqasa dikarê zimanê xwe biparêze, hebûna xwe biparêze. Lê malbat nehebûn, Kurdî nizanbûn. Îro Kurd nehene pir li Bakurê Kurdistanê, li Rojavayê Kurdistanê, Şamê, yan li Kurd nehene Feylî, dimînin li Başûrê Iraqê, yan li Êranê li Tehranê dimînin. Kurmancî nizanin, Kurdî nizanin. Nikarin keltûra xwe serî ser pêk bînin. Ber ku dema ew laşa temam dibe, laşî kurdewarî, Tu vî laşî bînî dikaribî vî laşî teknîk bînî ji bo dikaribî civakê ava bikî tu mihtacî ziman zanibî. Dema çawa tu bikî divê tu parastina vî zimanî bikî. Çawa parastinê bikî, tekoşînê bikî, xebatê bikî. Dema bala xwe dim Rojavayê Kurdistanê wisa ji Dêrka Hemko de heta Efrîna Rengîn yek devok, yek tîp, tîpên latînî kurdî, yek axaftin, yekî Efrînî li Rojavayê re diaxivî îro Bi wê zimanî diaxivê, wê devokî diaxivê. Wa tîpan pêk tîne. Darî devera Kobanî, darî devera Qamişlo, Dêrka Hemko, Hesekê, Dirbasî, Amûdê wek ew ziman e, yek ziman e, yek devok e. Ji ber vê jî wek rexnekên Başûrê Kurdistanê ye. Çima hetma navçeya Silêmaniyê û Duhokê û Hewlêrê yek ziman çênebî? Çima akademî ava nebûne? Divê em dersê ji hev bigirin. Ji ber vê jî ez dibêjim li dawiya axaftina xwe, Berî çend rojan ez bi birazêkî xwe re çûm Kobanê, kela berxwedanê. Min got tu darî medresê? Got apo tu çawa bê medrese ez darim debistanê. Ha çi xweş e ya ez darim debistanê narim medresê. Min got çawa çê bû ez li Kobanê bûm me digot medrese me digot mekteb em li Kobanê mekteb nabên debistan. Apo û ew ya 14 salan berê di nava Rojavayê Kurdistanê Nav zimanî çanda kurdî em li vir kurdî dixwînin, bi kurdî stranan dibêjin, bi kurdî girî xwe dikin, bi kurdî şehîdên xwe radikin, bi kurdî armanc û hedefên Kurdistanî pêk tînin. Ji ber vê jî bijî zimanê kurdî. Spas bo Belê, niha jî em ê jî demê xwe veqetînin ji guhdarkirina helbestê helbesta kurdî. Em berê xwe didin helbesta a ku ji dil û hizrê mêyatiyê derdikeve û xwe radestî tîrêjin roj û heyvê dike ta ji peyvên dilmest gerestêkek dildar saz bike. Em û helbestvana Kurdistanî Mizgîn Hesko. Helkefta 15 Gulanê cejna zimanê Kurdî yan jî wekû niha derçûna kovara Hewarê wa û xwe pîroz dikim wekû helbestvanên Kurd. Ez ê dirêj nekim axaftinê lê ez nizanim bi rastî kêmasî ma her hene wê deng bigihê ez helbesta xwe bixwînim nizanim yan jî ez dozalê borînê dikim ji ber piçekî deng nagihê ez nizanim. Ama böyle. Eger tu dît westayî Ez ê helbestvan nizanim yanî mirov xwe bêdeng lê piçek Ebu Diloj kerema were. Bi raheta xwe bêj deng tê. Tamam. Hasan Qasir Ahmed. Seretayî de dê gulbijêrek ji dîmenan yan ji kurta helbestan ji we re bixwînim. Dîmen 14 dîmen wekû erebî em bêjin ji bo ku îde nizanibê meşheda yani bi almanî blîka ez ê ji wa bixwînim. Dîmen 14 Mîna kesên xapînok me tu li ser devê volkanê raketî hêla û me xwe ji te vedizî. Xewneroj Hêlana xewnerojan de dibim hunermendeke şêwekar. Bêreng diwêribim sorê, zerê û qehwerengê payîza te. Dibim xeceke xur û evînî, lalim û walal diwêribim ji xwîna pezkoviyê te. Ji alanameyê yê li wê beravê yê li wê beravê xewa şêrîn de yê li wê beravê xewa şêrîn de raketî nev yekî mîdî bû jena jenîna kezeba jineke ku banî bû sihara spêdeyan li rêgên welatekî digeriya li bistek ax digeriya da gotê de têr têr bi leystokên xwe şa biba. Dîmen 23 Ew stêra goşevê din Ew stêra goşevê din di kembera asîmên de diçûrisî. Dilê min î zaro bû ku hîn nedizanî çendîn destên salan dirêjin. Dîtin de bila çavekî te de bila çavekî min ji bo min ba de bila çavekî min ji bo min ba û yê dinê viya de tu jî di henaseyên xudan ku di rewanê werzan de heşîn bûyî nekêmî min bibînî. Helbesta Tenûra Nan ku ew jî sala par ez behwer dikim dema ku em bêjin nanê milet gelekî biha bû wê helkeftê yan wê bûneyê min nivîsandîbû. Tenûra Nan libek genim libek genim nexşeya dilê welatê min. Li ber genim nexşeya dilê welatê min û sunbileke zêrîn şifreya rewanê axê. Havaya di paşila zemînê de da malê dixwînê û xwîdana aniya min. Tenûra nanî hîn jî dadayî Tenûra nanî hîn jî dadayî û zewî di mêza dayikê de paldayî. Ka destên xwe, ka destên xwe ji kuştina xewnên min bi şûn de vekişînin, ka destên xwe ji kuştina xewnên min bi şûn de vekişînin û min bi barên ji rewrewkê nexapînin. Xifşên Şengalê. Hîn ew şox û şengên bêmirad. Hîn ew şox û şengên bêmirad di hilma şevê de nêzîkî tixûbê miradê dibin. Hîn bi keziyên xwe ên hinnekirî pêşwaziya vemrîna dilên avrayî dibin û hîn li rasta korbûna çavê mirovaniyê tên. Stêrên baskokirî li ser rewşa Rojavayê Kurdistan ya Kurdistan bi giştî ew jî sala xwe min nivîsîbû. Hîn li wî asîmanî Hîn li wî asîmanî stêr ji rêgehên xwe dadigerin. Hîn ji wî asîmanî stêr ji rêgehên xwe dadigerin û zû bi zû têne xwarê. Erê ma hîna jî tepên sîngê welatên stêrên baskokirîna. Hîn li wî asîmanî stêrên mayî di nav pêlên sîta veke dînok de bi kotekî dibirûsin. Berên heyî û sirt lêvên seva şîrve dikin. Mistek hezkirina û heysirên mêkewan li peyalên mêşinî vedigerin. Bîstikek hevhimêzkirina û dilên di kûrahiya rewrewkê de şikestî bi zarê hêviyê destnimêj digirin û dilbijokin, çendîn dilbijokin aliyên bagerê. Dexsokin, erê dexsokin destên te, dema ku bager xwe li wan dipêçe. Û xeydokin çendîn xeydokin her çar goşeyên te. Dema ku bakur û başûr, dema bakur û başûr û rojhilat û rojavayê te nagihêjin sebeta sîngê û kilîta razên te. Firek ava, firek ava û kaniyên te yên herikbar digihêjin destên hev. Firek ava û kaniyên te yên herikbar digihêjin destên hev. Xumê meyeke kevşîna, kevnara şûşeya dilê te û rûbarek hezkirina ber bi axa Abdulrehan ve dagirtî diherike ku digihêjê dilkê çiradankê. Îdî pîroz û pir keskîn e. Li wî asîmanî ma hîna jî stêrên te, ma hîna jî stêr ji gerdûnên omîdê dixuricin û zû bi zû tê nexwarê. Ma çima ji neynokên bi beytên eşqê kulîlk pengizî niha agir dibara û çima axa te atî li wan tiliyên di rehayî mikur nayê û çima hîna jî Stêrê te basko kirîna. Zor spas. Spas. Belê, em ê niha li helbestvanê Kurd Baran Hiso guhdar bikin. Di nav rengên nivîsa wî de hesretin rût qêrînin, serhildêr mest dibin û bi girsehî serî hildidin em û wî ferm û rêzdar. Tev xêr hatin ser sera serçava. Vê roja pîroz de roja ku ji xwe ji dayikbûnê hetanî vê saetê ku em dibînin pîroz e. Evî zimanê ku dayikê parast û îro jî em bi vî zimanî helbestê xwe, çîrokê xwe, romanên xwe, êş û azarê xwe, agirê ku bi ser me dibariyayî bi sala em wê tînin ziman. Gelek jê jî hatine guhertin, ew êş di nava cîhanê jî hatî belavkirin û hatî famkirin. Ez jî kêfxweş dibûm îro ku li nav kesên wekî we. Hinek hestên ku min nivîsandine wan bi zimanê dayikê bînim ziman û pêşkêşî we û civaka Kurd tevahî bikim. Çîroka ji xwînê. Çîrok wisa digere bi agir hatiye hûnandin. Diranê pîkoliya dema erzan pê de çûye xwar. Bûye sîwanka devê kel û kêşa de. Tela jê diçe. Agirekî dijwar di hestiyê gotinê vê çîrokê de digurgure. Ne çîrok bi dawî dibe ne jî guhdarên vê çîrokê rûpelan diqetînin. Hesretên nediyar herdem tê de şiyar in. Evîneke bi axîn serî li ser tîpa daniye, ez jê tê de ez jî tê de mertalekî zindî me. Hawara janê didim pêş û dibêjim. Eywax yarê li me eywax, çi dewran bû ji mer bir çax, em şane bûn bi gul û bax, ketine xefka markî bêçax, bi me veda em kirin bin ax, eywax yarê li me eywax. Eywax yarê li me eywax, çi felek e bi ser me de hat, Heyva heyva şevê çû li me hilat, Evîna me kirin berbat, Ji guran re em kirin xelat, Eywax yarê li me eywax. Her hinavê gewdê vê çîrokê birîn e. Çarîkekê bixwîne û çarîkekê hest di nava xwînê de vegevizîne. Reşnameya wê bi guliyên te hatiye qermî Qermîçikandin. Ev e çîroka bi xwîn, hestên şewitî, birînên vekirî navnîşana vê çîrokê ye. Helbestek li ser dayikekê ku hûn tev wê nas dikin, ji re dibêjin Dayika Şemê, dayika gelek şehîda. Ev helbest min ewa ku wê vîdyo dît rastî ez gelekî pê êşiyam. Ji bo wê jî min ev helbest him bi dengê xwe û him bi nivîsa xwe him wekî vîdyo jî diyarî wê dayikê û hemû dayika xwe û vê dera wê diyarî we jî dikim. Dayika Şemê. Birîn li me çavvekirî ne, mîkutê zordara dilê me hêraye. Mîna bêjingê nema xwînê hildigire. Her kes digirî, hêsir şor e reng ji av e, tenê çavê me hêsira ji xwînê dibarîne. Megirî dayika Şemê megirî, em zanin zarokê te bedew bûn. Ka em jî vê birînê bi te re parve bikin. Gelek dayikên wekî te li Efrînê, Serê Kaniyê, Girê Spî mîna te xwe bi xwîna vê birînê şiştine. Dema tu kurd be her navî li te dikin, her birînê li bejna te dikin, her her xakê li te dorpêç dikin. Di nava ola de te li hev parve dikin. Jiyanê ji bo te tarî dikin. Erê, birînê, zarokê min bedew bûn, dilê min ji bejna wan re lê dida. Kul û xema ez pîr kirim. Kul û xema ez pîr kirim, hêsirê çava ez kor kirim, ey birînê, hêsirê çava ez kor kirim. Belê. Janên zaroktiyê. Dibêje ez ê bêjim û hûn bijimêrin. Çend caran ketime, çend caran rabûme. Her min hêviyek di dilê xwe de kedî dikir, mîkutê nîçirvanê kujerê zaroktiya min ew dipelçiqandin. Hestên hêviyê min î nazik bi xavî di nava diranên xwe de dicûtin. Bedewiya zaroktiya min di nava dûmana pîkoliya xwe de wenda dikirin. Girî û qêrîna gaziya min mîna kewa basikşikestî li şûna xwe diperpitî mayî. Tîpên tirsiyayî di çavê min de dişkenandin. Çîroka Delorî biçûkê min o Delorî Dayik bindest e û bav pakrewan e ew ji te dûrî Delorî biçûkê min o Delorî Her şev bi dengê dayika min ya Her şev bi dengê dayika min ji min re dihate gotin. Lê bi arê finda şevbihêrka vê çîrokê zikê zaroktiya min pê pitik kirin. Bi xwasî û bi cil û bergekî diryayî, zikekî têr û dehên birçî, bi bindestî û perîşanî, bi nanekî şil ji hêsirê çavê dayika ku li ser min tirsiyayî ez mezin bûm. Pêre zordarî, xwînmijî, neçarî li ser min har û dîn bû. Ta îro jan ew jan e, welatê min jî weke min bindest e, çanda min bê ziman û lal e, civaka min mîna pezê perîşan li ber kuna gura per bêçare ye. Pêşengê gelê min zer e, kesk e, sor e, lê ji janê zaroktiya min ne guhdar e. Simbêlqeytan in, zendbadayî ne, di hundirê zorxanê de mîna dîka kumika serê hev dibirin. Lê ha ji qêrîna min, giriyê dayika min û xwîna bavê min nînin. Sînorên bi têl û mayîn Sînorên bi têl û mayîn malzaroka dîroka min bi çar qet kiriye. Xwişkeke min bi keziyê xwe ve dar vekiriye, birayekî min wenda ye, ez nas nakim ne jî zanim li ku ye, yek birîndar e, di nava xwîna xwe de vegeviziye, yê din kuştiye, girtiye, ez nizanim lê çarenûsa wî wenda ye. Ez jî dibêjim û dibilînim, Fermiskê mirinê li ser sînga min reş vedaye. Lê ne kes guhdar e ne jî ha ji jana min heye. De tu bêje dayika min, bi dengê xwe yî xemgîn bêje, Hoy hoy, de nayê nayê pêjna keça min nayê, nayê nayê pêjna kurê min nayê, ro diçe, şev tê, xew bi çavê min nayê, Ez ê bêjim û bihejînim dergûşa derdan, xanî sar e, dil sar e, sebr û hedana min bêyî we nayê. De bijimêrin, çend terk ji xwînê li ser sînga zaroktiya min girtiye, çend rondik ji çavê dayika min barîne, çend keser li ser sînga bavê min rûniştîne, çend carê din ez ê Perçe bibin ji xwe nepirsin bera çavê û bera çavên we girtî bin ez di lîstoka mirinê de fêr bûme ji min jî nepirsin kefenê mirina min li pişta min e ez û janên zaroktiya xwe tê de hiltên ji min jî nepirsin. Min got deh xulek. A deh xulek. Em di çarçoveyê deh xulek da dikarin tiştê xwe bixwînin. Eyar nekiribû lê ku xelas bibû. Bes tevî ew ew derengiyê ku çêbû saetek yanî her ne bawer im ku her kes karibe. Tamam ez carek din spasiya we dikim, we teva spas dikim ku we guhdar kir û vê rojê li we û li hemû dayika û bavan û gelê Kurdistanê pîroz û bimbarek dikim. Ev karwana peyvên evîndar her derê de ne û li dor guhên me dîlana evîna bê sînor digerînin. Serkêşa wê helbestvanê Kurd Elwan Şivan em û wê. Roj baş di serî de spas dikim bo xwendinê. Di vê roja muqedes de ez jî dê çend hesta bînim ziman hêvîdar im ku lê we bê. Di rastî di roja ziman de jî bi taybet ez ê ser Rojavayê Kurdistan dibêjim. Spasiya her kesî dikim ku xwedan ked bû. vî zimanî de. Zimanekî ku qedexe bû lê ew ziman tanha zindî ye. Spas bo keda her kesî. Zingilê sibê. Bi vejîna bi vejîna zingilê sibehê re hestekî xurîn bi kenê te yî pembeyî re diherikî. Û bendava dilê min û bendava dilê min î mişt û xwingehayî pevokên kesk li peravên moralê min lehîna. De bila de bila ji azmanê kenê te hest bibarin. Û ji hêlana kenê ta axînok difirin. Di xemkêşiya di xemkêşiya sibeha êşê de û henaseyên keserkuj xwe tevlî bêhna baranê û nermahiya bayê hînik dikin. Bi buharê re bi buharê re birînên xecxecokî di gewdê sawîrên tenahiyê de dipişkivîn û tîqetîqa kenê tey tevzînok Teqatîqa kenê te tevzînokên payîzê Tevzînokên payîzê di zeviyên temenê min de kedît kirin De bila de bila asoyên kenê te hêviyên De bila Hêvîdar im ku helbesta xwendin yanî Belê. Ez dirabim. Em bi hêvî ne Em bi hêvî ne yanî axaftin pir tune be û hinekî te jî dengê xwe jî bilind ke helbestvan dê û belê me germ bike. Bi vejîna zingilê sibehê re hestekî xurîn bi kenê te yî pembehî re diherikî. Û bendava dilê min î mişt û pingehayî, pevokên kesk li peravên moralê min lehîna, de bila, de bila ji azmanê kenê te hest bibarin û ji hêlana kenê te axînok bifirin. Di xemkêşiya sibeha êşê de henaseyên, henaseyên keserkuj tevlî bêhna baranê û tevlî bêhna baranê û nermahiya bayê hînik dibin. Bi buharê re, bi buharê re birînên xecxecokî di gewdê sawîrên tenahiyê de dipişkivîn û tîqetîqa kenê te, tîqetîqa kenê te tevzînokên payîzan di zeviyên temenê min de kedî dikirin. De bila, de bila, de bila li asoyên kenê te hêvî ser mest bibin û di berîka kenê te de xewnê min xwe ji bîr bikin. Bi nehurandina bi nehurandina dengvedana hestên te re aramiya xeyalên baskokirî ji xewnên şeva min ji xewnên şeva min bendewar û dihilceniyan. Bi berbangê re bi berbangê re fîxaneka fîxaneka ezberkirî û şevnemeke tagirtî bo diyarîgehên kenê te pirpirîkên pirpirîkên peyamguhêz sotiyên agirê dilê min bûn. Dîsa ji nav ji nav ji nav lemên sibaheka razdihayî zingilê vejîna demê bi kenê te yî pembehîra û bi xurî bi kenê te yî pembehîra bi xurînî diherikî û bi şepola û bi şepola evîneke pêldar ku di ku di cirîda hene di di cirîda hestên min de hestê min î xembar di qada kenê te yî pembehî de dilerizî. Ev helbest berî du rojan nivîsandiye hêvîdarim got dilê we. Çiyayê go bi gewriya xwe strana dilê min bo bejna te distirê li ber bayê evîna te ew çiya çiyakî nizm û bêqama. Deryaya deryaya go Deryaya ku bi teşiya şek û zîzokên xwe helbesta dilê min bo bedewiya te dihûne, li ber li ber pêlên evîna te ew derya deryakî aloz û şêt e. Asoyên asoyên ku bi tilîkên xwe dîlana dilê min di govenda keskesora bisk û keziyên te de dihejîne, li ber li ber tîrên evîna te ew aso asoyekî ji bermayên cenga awirên te kavila. Zozanên zozanên ku bi henaseya xwe çîroka siwarekî efsaneyî li meydana li meydana dîdariyê dixwîne li ber li ber germahiya evîna te. Ew zozan zozanekî bêbuhar a, bêxaçîrêk a, li nav rewrewka havîneke sincirî cirîda êş û azarên nik a. Çem û çem û cobarên gobîrîwîtiya xwe ra kêlîkên temenê min ji salnameya bendewariyê re ji salnameya bendewariyê re diherikê. Di kûrahiya evînê di kûrahiya evîna te de ew çem çemekî rêdûr û xemhêlgir a, mîna min xembar û bêhêvî ya. Dilê dilê ku mîna katijmêrekê her sibeh ji hatina te re lê dida. Dilê ku mîna katijmêrekê her sibeh ji hatina te de lê ji hatina te re lê dida, li ber dergehê dilê te hestfiroş a, ew dil Ew dil dilê min e, dilê ku ji ku ji bejna çiyayekî berz û bilindtir e û ji pêlên deryayekî şêt û dîntir e, erê, erê ew dil dilê min e. Xwezî. Xwezî min kulmek ji tovên hêviyên xwe li xaçîrok û diryankên dilê te biçanda. Xwezî min kulmek ji tovê hêviyên xwe li xaçîrok û diryankên dilê te biçanda, Êdî bila çavê min, êdî bila çavên dayika min mîna payîzxêra hûrik hûrik bibariyana. Xwezî, xwezî min qeftek ji êş û azarên dilê xwe, xwezî min qeftek ji êş û azarên azarên dilê xwe yî reben ji jevsermestiya dilê te re pêşkêş bikira, êdî bila ez mûma şeva te biya û êdî bila ez mûma şeva te biya Û ta agirê evîniyê li dilê min bêxista û agirê dûriyê ta li dilê min vemiranda. Xwezî min, xwezî min çengek ji wê tirafa dilê xwe yî peritî li sibeha te yî sar raxista, êdî bila ez bilbilek ba. Êdî bila ez bilbileka ba û li ber û li ber pencera pencereya dilê te sirûda evîniyê bixwenda. Xwezî min parçe ewrek bikira sîwan û li ser serê te vekirta. Heger te daba girî da min da min da min zîzbûna lêvên te û hêsirên çavên te nedîta. Êdî bila êdî bila ez gorek ji goristana eşqê ba û te û te razayên dilê xwe di goristana dilê min de veşarta. Helbesta dawî ez ê bi aşîtî ji we bikim. Li min meyzand û da girî, fermêsk ji çava werwirî. Şêt bû û hişê min firî, nizanim, nizanim firiştî yan jî perî û dilê reben ma heyî. Hêdî meşî û li min zîvirî, agir bi min ket û dil kizirî, hest û moral li hev herbilî, nizanim xifşî yan jî zerî û dilê reben ma heyirî. Xweska carek dîsa werî, li hêlîna dil vegerî, dev bi ken bî û tu nedê girî, nizanim kevokî yan jî qumrî û dilê reben ma heyirî. Were li min veke derî. Çav ji dûriyê betilî. Buhara û evîna te li dil pişkivî. Ji xwe bilbil im û tu jî gul î û dilê û dil di xewnê de şerpilî û dilê reben ma heyirî. Spas. Spas dikim. Dîsa spas dikim bo xwendinê û spas dikim bo guhdariyê û hêvîdar im tiştê hat xwendin dilê we bê. Çîrok cihê xwe yê berz di lûtkeya wêjeye de her digire. Li bilindî siwarek heye berî artêşên peyvên xwe bi aliyê asîmanan ve dibe. Ew siwar Nêzik ku diyar bibe em ê jê re bibêjin fermo çîroknivîsê Kurd Merwan Mustefa. Piçkî dereng hatin. Ew jî hinek gunhê me bû û hinek gunhê rê jî bû bi rastî. Ji xwe berê dibêjin jimara malê û bazarê carna li hev dernakeve. Hûn ê kêmasiya me bibûrin û di vê roja pîroz de jî bi rastî ez karim wilo mamoste Rêber got deh xulek tenê ez naxwazim ez gotinê bêjim ez tenê karim bêjim ker digeledet mala te ava. Bi rastî li gorî demê ez ê du çîroka ji we re bixwînim. Çîrokê min jî ji xwe hûn ê li min negirin kevn in. Çilo kevn in ji mêj ve min nivîsandina. Çîroka pêşî di 92 de di kovara Aso de hate belavkirin. Bi rastî kovara Aso hinganê Rojava wek tiştekî yanî tiştekî kilkî nû bû, asteke bilind bû ji alê naverokê ve, ji alê çapkirinê ve, ji alê derhênane ve. Lê vê dawiyê mixabin hate sekinandin ji ber hin sedemên mewdanî. Wek min got di jimara di duwa de kovara Aso de di 92 de min ev belav kir. Çîrok bi navê Jînê ye. Dengê tûtetûta tirbêlan û lîlelîla qîzan hîn di guhê ciwan de dike wîzewîz. Ciwan dema ev qerebalix bihîst wek tu sed xencerî li nîvî dilê wî xe. Di cihê xwe de ma sekinî. Mîna avek sar tu pê de birdî. Di cî de berê xwe da mala jînê. Belê ji dêvla rondikan û histiran evîn ji çavê ciwan weşiya. Jînê hat bîra ciwan. Jîna bozî delalî piçûkî rind. Bera berê evan tirbêla li mala me be. Ciwan ku wilo dipûnijî ev hevok di ber xwe de got û meşa xwe berdewam kir. Pêre pêre ket gumanên di kûr. Dema ku bi devliken ji şakirta xwe yî piçûk dipirsî ka navê te çi ye? Yekser şakirta wî a delal bi nazî digot navê min Jînê ye. Belê bi lezbûna meşa ciwan bêhtirîn wêneyên bihûrtî dihatin ber çavan. Keçê ma tu ji min bawer nakî? Tiya min î eger ev qat bigihê vî ezmanî. Çilo ez te naxwazim? Na, na, kes pêvî te di jiyana min de nîne. Ti bi qasî ji min hez dikî, ew qasî bêhtir ez ji te hez dikim. Ecnebî? Na, na, ecnebî çi ye? Vê carê te got, careke din nebêje. Ev ne gunhê te ye. Ez dizanim tu kurd î û hew. Ji xwe tenê nasname ji kurdan hatiye kişandin. Çîrok dirêj e. Paşî ez ê vê ji te re şirove bikim. Sersalê bê qede û bela ez têm te dixwazim. Bi terpilandina lingê wî li kevir ciwan nû hat ser hişê xwe. Trimbêl dikin bimeşin. Ciwan bi lez û bez berdewam kir. Erê wekî hûn hij hev dikin çima tu ê naxwazê? Heval dostê ciwan jê dipirsî. Ma çilo ez hejê nakim, lê rewşa min î teybet niha bi min re ne alîkar e. Tenê ez ji xwe re li karekî digerim. Kengî ez kar bibînim yekser ez ê wê xelat bikim. Ê baş e niha wê bixwaza paşê li kar bigere. Mane ez ji xwe ez jî vê diramim lê tirsa min ew e ku derfet dirêj bike, kar bi destê min nekeve. Tu zanê piştî xelatê sed qal û qîl çêdibin. Gundî ji xwe li benda çîrok û çîvanokan e. Ez naxwazim bi qasî serê derziyê gotinek ji gulê girantir bê ser jînê. Ciwan xwest dilê xwe rehet bike, her tiştî ji hevalê xwe re bibêje, lê dengê berdana demançe ket guhê wî. Nas kur ku bûk ji malê derdixin. Ku bûkê ji malê derdixin. Yekser ber çavê wî reş bû, sergêjonek lê geriya, nema li ber xwe dît. Nizanîbû ne sax e ne mirî ye. Trimbêla bûkê li ber ciwan xist û derbas bû. Yeqîn li ser bêhna wê şiyar bû, ji nû hate ser hişê xwe. Dît ku li val mala jînê bi xwe ye, lê heyf û mixabin malek xir û xal. Çîroka di duwa ew jî ji mêj ve ye. Ew Silêman Ezer jî li vir e. Anizan tê bîra wî di 95 de civateke me yê helbestî çêbû li Tara Xerbî 95 de. Ez karim nava jî bêjim, Nisrîn Têlo bû, Hefîz bû, Silêman Azer bû, Xurşîd Ehmed bû, Qado bû, rehmetiyê Ferhad Çelebî bû, Fewaz Ebdê bû. Nizanim nayê bîra min, nizanim te xwend hazir bû bes navê 95 bû. Bûra me disekinan dî pirseke me heye. Gelek xwendin hene ji ber ev piçekî girêdayî ne. Bibûra me mamoste Mirwan. Ez ji kekê rêber dipirsim. Gelek helbestvan mane? Na, yek maye. Erê ji ber girêdan hene bi rastî. Belê, belê. Zanî wî jek beldirin. Lê cenabûn hê me yê dereng hat bi rastî. Belê. Kerem ke bibûra. Zanî. Min got çîroka me yê di dûa dara tu yê di 95 de me xwend û ji xwe ya pêşî jî me got 92 de da soza. Dara tu yê. Nizanim ya dî dawet ku ev jî subhana li dû hev hatin ev jî dawet e. Daweta qîr û qiyamet e. Ev çar rojan li dar e. Hîn du rojê dî jî mane. Diya zavê xwe davêjê tor û bextê tevahiya mêvanan. Semagiran, piçûkan, mezinan, keçan, qîzan. Ez qurbana we bim, ez li bextê we û Xwedê de tay ji darika min î tu wê hebin. Darika min hîn rexl e. Beriya heftiyekê bavê zarokan ji gundê papîrê xwe aniye. Min û wî bi destê xwe çand. Wisa karê dayê di wan her du rojên mayî de jî ev bû. Devê wê nesekinî, lingê wê neketin bin wê. Pêvî dengê daholê, pêvî dengê zirnê, pêvî pêwîstiyên şahiyê, pêvî Gotegota pîrekan pêvî ser êşê agir di laşê wê de dilîst. Hema ji tirsa hem ji tirsa hem ji westandina ser piyan. Ji xwe dibêjin dilê dayikê rêberê wê ye. Qê bira nexwe dayê zanîbû ku piştî sê salan lawikê wê yê biçûk wê têr ji wat wê şêrîn bixwe. Yan jî piştî 20 salan wê xwendina xwe ya lîsta di bin siya wê darê de biqedîne. Ji xwe hinganê elektrî jî nebû. Ne jî alavên sarkirinê. Erê carna dayê aciz dibû ji zarokê ji zarokê cîranan ku berbangê zû ser dîwêr ve xwe davêtin hewşê dihatin xwarina tuwa Bi lez hildikişiyan ser darê, lingê xwe li çiqul li çiqul û şaxên wê didan û ji ber ku tu hîn kerik bûn, pirê caran şexik û maxikên zirav tevlî komek pel diweşiyan. Ji rexê din ve jî yadê ji şikestina lingê wan zarokan ditirsiya. Ku ji serê darê bêne xwarê wisa jî ji Birînbûna çavê çavê wan yan serê wan ji wan kevirên zaroka ku davêtin tuwê ku ji nişka ve hildikişiyan jorê. Ji xwe berî du rojan neynika trimbêla bavê Gulo ku li devê deriyê xwe sekinandibû şikest. Qasekê kire birbir lê ma kî zanê kevirê kî zarokekî tevlî ku hinan têxiste sukira hinê din de. Qasî dayê ji paqijkirina wê gemara tuwê a rojane aciz dibû, ew qasî jî bêtir jî ji dengê qerebalixa zarokan ditirsiya. Got torinê ber dilê wê şepal ji xew şiyar bibe. Loma timî digot, digote wan, Law ku hûn hatin bêdeng tuwê xwe kom bikin û yekser herin malê. Dayê pir bi bûka xwe a bajarî şanaz bû. Namaza dema serdana gund dikir û mermelada wat wê reşî girs çêdikir. Ji xwe gundiyan hîn ev tişt nedîtibûn, nebihîstibûn. Ji vê jî dayê ji bo peznê bûka xwe li ba cîranan bide, çend şûşên piçûk ji wê mermelada şêrîn a şêrînî wek hungiv li cîranan û derdoren xwe belav dikir. Pirê caran dema şepal dihata mala bavê xwe yekser bal bi darê ve diçû. Dirama diket gumanên kûr. Ew dara piçûkî zirav ku li ber bayê dihejiya dihata bîra wî, wisa ew axa dora wê a sor ku xweşik û bi hostayî hatibû vedandin li hawîr. Li hawîr dora wê wek giroverekî hatibû çêkirin, nêzî qurmê wê piçûk ax hatibû bilindkirin, jê wirdetir jî kûrtir bû ji ya qurm ta ku av lê binimê. Wisa hawîrdora giroverê jî bi destekî şarezayî ew kevirên piçûkî şayîk hatibûn rêzkirin. Jixwe ew kilise spî ku li binê darê dabûn û bi wan paçên reng hatibû girêdan. Vê dawiyê piştî ku Şebal endezeriya endezariya çandiniyê tewa kir nû nas kir ka çima bavî wî dar kirs dikir, paç dikir û bi tenê telîsan girê dida. Ta ku Şepal sax be jî ew tama xweş ya Tu wê tu wê evê darê wê di bin zimanê wî de bimînî. Vê carê hatina şepa li mala bavo ne wek ew qas carê din bû. Matmayî ma. Li devê derî li devê deriyê hewşeyê ma cemidî. Hew dikarîbû gavekî pêş ve herê. Yan jî bi pêş ve vegerê. Tiştek nema û nehat ber çavê wî. Bavî wî ku hîn zarok bû Zeha kir. Diya wî ku ev pênc salên çûwa ser dilovaniya Xwedê, birayê navê ku ji westandina vemirandina agir ku bi dexla gundiyan pêrar ketibû mir. Ew şêvêrkên xweş ku di bin dara tuwê de li ba tava heyvê diguran, ew neynikê ew neynika şikestî ya trimbêla cîranan û gelek tiştê din. Nema çavê Şebal bar bû ku gavek tenê ber bi pêş veherê. Derbasî hewşê bibe. Dengê çûke nema dihat. Tu wê reş hew li navenda wê diweşiyan. Mixabin. Nikarîbû rahişta qurmê darê. Qurmê darê giran bû day. Spas. Spas. Bi rastî em kêm festîvalên çîrokan dibihîsin. Ev jî kêmaniyeke mezin e. Yanî bêtirê festîvalê me Kurda bêtir yê diwarê wêjeyê de tenê helbest e. Ev jî jî em bi hêvî ne demê pêş em li ser çîrokê rawestin ji ber ew jî hunereke ne kêmî helbestê ye ku ne jê girantir be. Belê. Em ê berî xwe bidin buxçeyekî wêjeyî din. Ka çi helbestvan Salk Cengo ji me re amade kiriye. Bêguman helbest ramandinek, helwestek e. Endezyarkirina cîhaneke din e. Em ê pergal û naveroka vê cîhanê ji nêzik va bibînin, de fermo rêzdarê hêja. Hûn tev de bi xêr hatin û bi rastî ez spasiya Revenda Kurdistanî ya Düsseldorf dikim gelekî ku karî vaqas vê qevdê rengereng ji helbestvan û rewşenbîra kom bike îro bi boneya Roja Zimanê Kurdî. Ez jî wekû hevalên xwe ji we re çend hestên xwe dixwînim. Ez û welat mane bi tenê. Kavilên evînê di welatekî wêrankirî de tijî bûne ji sawîrên çûwiyan û ji giyanên pakrewan û kuştiyan û di nav xewnên zarokan û hêviyên evîndaran li xwe digerin û li hev digerin. Bi qêrîneke bêdeng kul û keserên xwe dicûn û çav li rê ne li hêviya me ne da ku em hêviyên wan pêk bînin. Ez jî hêdî hêdî êşê tenêbûna xwe dikayim. Li ber dengê banga hebûnê, xewnên hebûna xwe dişopînim. Li hêviya vegera te. Wek ku zarokekî mayî bêdêwbav li ber siha dîwarê xaniyekî herifî diporisînim qetek nanê tisî. Ez diponijim li ber dîwarê hêvî hêviyên çirmisî û wêneyên zaroktiya min û te bi ber çavê min re wekû şelîta filmekî bêdawî dibûrin. Evîna min qey tu nizanî ku ez di ser wan şevên di sirra wan şevên tarî de mame bi tenê. Wekû vî welatê di ceng û di cenga hebûn û tinebûnê de. Di leştok û bablîsokên demê de mayî pişt vekirî û bi tenê. Lê netirse jiyana min hê avis e. Lê netirse jiyana min hê avis e bi hêviyên bi sîno bê sînor û çiqasî jiyan li min teng bibe û li min bike zor. Xewnên min namirin li hêviya bihara welat. Helbest bi navê Wergerê Xilmaşî. Wekû şervanekî kevnare ku pêl û pîlanê demê ew avêtibû li hêla tenêbûnê, ez li ber dîwarê veqetandinê rawestame, xelat û nîşanên xwe dijmêrim, nizanim bigirîm yan jî bikenim. Dema tûrikê bîranînên xwe vedikim û li jiyana xwe ya çûyî dinêrim, ew jiyana tijî ji rev û xilmaşî û şikestina, ji lehengî û dastan û serkeftinan, wê çaxê dixwazim bi dengekî bilind bakim û bê bikim hawar û bêjim çilo û çawa û çima tim dimînim bask şikestî û bi tenê. Lê barana lê barana bêdengiyê bi ser zimanê min de dibarî. Û dîsa tehliya şikestinên xwe bi tenê dikayim. Lê vê carê na. Na ne ez im bimînim bêdeng. Ez im wergerê xilmaşiyê, ez ê we tevan xilmaş bikim. Da dîrok û çîroka rev û şikestinên xwe û we wergerînim. Û bêjim zarokên li ber bêjim da zarokên li ber ba û bablîsokên qederê û di nav pêl û pîlanên dijminan de û demê de da weke me xilmaş nebin û bimînin şiyar hêviyên wan Av bidim û berê wan bidim xewnên bav û kalan. Berî xetîra berî xetîra jiyanê di nava min de vemire. Ez hê gelek zimanê cenga zanim û tijî me ji hest û hunerê evînê ez im werger û guherê xilmaşiyê ji bo jiyaneke hişyariyê. De were lê. Were wekû wa çîrokên hîn nehatîn gotin. Were bi ser jiyana min de birije. Zordestiya bêrîkirina min ji te re bikuje. Were. Were bi tîrêjên rojê re perdeya roniya hebûna xwe bi ser tariya jiyana min de berde. Were, were wekû wan ewrên barkirî bi baran û xunafê. Were bi wan hestê evîna xwe yên naz û hêmenî bi ser zeviyên me de bibarîne da ew ji nû ve kat bibin. Were wekû pêlên deryayan ku ça ku ça ku çawa rê rûyê latan latên peravan dişûn. Were were xuya rondikên ziwabûyî li ser rûyê min bişû. Were perengên bêrîkirina te bûne pizot di nava min de. Were ma tu nizanî ku keriyê hêviyê min mane bê şivan heyî şivana xewnên min. Were were birîna demê ji xwî were da birîna demê ji xwîna xwe paqij bikim. Ew birîna bê deng di zarê û di barê li hêviya hatina te de were lê dema ku ez zanibim ku dengê birîna min wê bimîne bêvedeng, bawer bike û xweş bizane wezîriyeke dî kir. An du dawiyê vê helbestê hene ev yek bû. Dema ez zanibim, dema ez zanibim ku dengê birîna min wê bimîne bêvedeng, bawer bike û xweş bizane ez û karwanên hêviyên xwe em ê ji jiyanê bar bikin. Spas ji we. Belê, saeta te xweş, bi rastî helbestek wilo hêja bû û xwendinek jî jî wilo kûr bû. Yanî mirov çare nedît ji bilî guhdar bike. Sebaret min wisa wisa hêja. Belê, niha em ê weke bername nêzî berdawî ye lê divê em niha hinek axaftin guhdar bikin ji aliyê mîvanên me yê beşdarê hatine. Pêşî mamosta Faîq Efrînî bi xêr hatî hêja ji Holanda hatiye vê derê ewqa zehmetî kişandiye. Hin axaftinê te hebe fermo dikarî biaxivî. Bûre bi dozer û bolînê dikin bi rastî em ji doh ber Düsseldorf in û ez bawer dikim jî tu dizanî di saet yek de jî li vir de amade Belê bûn. hêja ye. Riya me dirêja em 40 piştî bîlete bihîna dîtin. Mamosta Tamam gelek silav û rêz û hurmet. Belê hinekî te dengê xwe bilind bikira. Dikarî bê vê derê jî ev jî heye. Kerem. Tê zanîn ku mamosta Hêmin xwedî pirtûkxaneya Bookstore Nêrgiz Store gelek pirtûk aniye bi boneya vê rojê li her du zarava Kurmancî û Soraniyê bixwaze bi dest xwe xîne karê piştî vê rûniştinê pirtûkan bibîne û werbigire. Kerem bike mamosta. Gelekî di serî de gelekî silav û rêz û hurmet ê bo ev ev rojekî pêroz û muqeddes li ava kirî. Gelekî cihê hurmetdarê û qedr û qîmetê. Îro cejna zimanê kurdî. Elbette ez mirovekî oldar im, wisa têm naskirin. Lê ji bo min heger cejnek hebe, Got heta niha di tarîx û dîrokê gelek gelê Kurd teybatî bi gelek cejna xwe dixopîne. Yanê. Cejna Remezanê, cejna Qurbanê, cejna nizam çi. Lê ez wek însanekî esas wek însanekî Kurd û cejna tewrî rast a muqedes weka însan kane bibe cejna zimanê Kurdî, cejna me ya Newrozê. Ji vê herda derbastir wek miletê Kurd gerek ji xwe re cejn nebîne. Va mera ew yene bin da dibê xetikê li binê dixê xetê sor e. Bi vê munasebetê ez karim bawerî xwe bînim ziman cejn yanê ê bû miletekî dêlê yanê berî çêrokê, berî helbestê, berî ramana çi dibe em bê ziman e. Ji bona vê jî yanê cijma netew bi çi tê naskirin bi ziman. Gelek caran însan dibêje xwîna me Kurdayê nizam çê me Kurdayê erdê me Kurdayê hemna giştekî li derva ne. Tiştê ku miletekî tespît dike hesren ziman e. Eger însan bi zimanê xwe de neke heqê wî tune bê bê ez kurd im. Netewa kurd leke bike. Madem kî tu bi kurdî nizanê mebêje. Nimê nebêjin. Wek tê gotin li ser pêxember, pêxember ereb e yan ne ereb e yan kurd e yan kî ye lê ema nav li xwe dike dibe ez ne ereb im lê musteereb im. Çima heqê wî ye nikanê li ber ku nizanê bi zimanê kurdî nepeyivê heqê wî tune bêjê ez kurd im. Nomê nadîtiya Reîsê Amerîka Trump her kes zane însanekî alman e. Ema bela ku bi zimanê almanî denake dibe ez amerîkî me. Eva çi tê fehmkirin ino qedr û qîmeta ziman tê zanîn. Kesê ku bi ziman nizanê heqê wî tune bê ez kurd im. Kî dibe bila bibe. Car caran em ê bêjin ziman ne girîng e, em însan in. Gelek însan siyasetmedarê me dibêjin wela nikam xwe îfade bikim, ez kurd im lê ez ê bi zimanê tirkî, zimanê erebî hev gotin gerek neyê qebîlkirin. Eger eger tu zimanê kurdî tune bê heqê te tune siyaseta kurd jî bikê. Lê eno eger tu bikê zimanê kurdî nizane wê kêm bikeve. Kêm bike te netewa kurd kêm dike. Ji ber vê wek însanekî bawermend hesra netewek bi ziman e. Eger ziman kêm de ji ber vê jî bi va cejna va kurdî silava tewrî mezin, hurmeta tewrî mezin em ê hema ji sed û çend sala virga werin selavekî mezin di gora xwe de rehet razê Celadet Bedirxan. Bi rastî jî kedîkî emak ce awa hewar ce min wek însanekî oldar mecella heware ce min muqeddes e beramberî Tewrat û Zabor û Încîl û Quranê. Gelek helbestvanê me, gelek çêrokê me di wir de hanîne ziman. Celilal Bedirxan Beg der berî gehiştî şoreşa ziman bi nav dike, destpêk. Berî şoreşa sîlehê, berî şoreş, şoreşa ziman gerek kurda dest pê bikira. Lê bi rastî jî bi van munasebetê cejna zimanê kurdî silavekî mezin, hurmetekî mezin Celadet Bedirxan re. Heta niha Celadet Bedirxan ez wek însanekî dozdar min ola ezdahiyê got min hinek şewqa xwe ji wî girt. Heta niha jî cem min heye belkim yanê ew îbadetê ola ezdatiyê çawa îbadetê wan, duayê wan min ji wî girt heta niha tu roja nexwînim tune ye, tu rojê min negotîn tune ye. Ji ber vê ez naxwazim dirêj bikim ê bêjin tim mela seyda dirêj dikin lê welakin ez dixwazim van roje muqedesin vê bikim. A dîdê qedasetikî min bi xwe wek Piştî ziman ku cihê xwe bigire, lê ez ê di van munasebetê tişkî bêjim. Em her kes dibêjin zimanê dayikê. Ka çend dayik di nav me de ne? Gerek esas îro me hero dengê dayikê bikira. Madem kî cejna zimanê dayikê gerek me guhdara dayikê bikira. Dayik ew ziman û hestê xwe ku heqa parastî ev netewa gerek me guhdar helbestvan be, çîrokvan be. Ez hêvîdar im carek din û ev dayik li nav me de pir in. Nav me re pir in lê heva jî wek kêmasîkê dibêjin em her kes ji xwe re bibînin. Em gerek civaka me ev rojekî cejnê rokê wiha daha rengê wê şirîn be. Ku em kanibin em vî zimanê heqeten giro em cejnê pêroz dikin. Ev cem muqedes e didê ê min baweriya min em dibêjin civaka sivîl. Ez niha baweriya min û tewrî xort bi civaka sivîl heye. Ne bi siyasetê, ne bi partî, ne bi hizbîbûnê belkim gelekî min xebatekî dûr û dirêj kirî lê baweriya dawî temenê min civaka sivîl e. Civaka medenî ye. Civaka medenî çi ye? Civaka medenî eger bi rastî civak bê wê pîşa her tiştî veke. Siyaseta me jê rast bê, hemî tiştê me rast derê. Lê heta niha civaka me û sivîl li alîkî ye, siyaseta me li alîkî ye, hemî tiştê me li alîkî ye. Ber vê munasebetê, vê roja cejnê û cejna zimanê kurdî bi mane cejna netewa kurd e. Netewa kurd e, ji ber vê jî gerek em Em hinekî ehemiyetê bidinê, va ziman rojekî muqedesî pêrozî mubarek e. Min wek însanekî ser kultura kurdî, min wek însanekî oldar min wesiyet kirî her kes, min gotî roja ez herim ser dilovaniya xwe, hûnê ji min re def û dahola zirna Efrînê lêxin, hûnê ji min re awa giran lêxin li telqîna min. Hema her kesî fehm kir min çi got. Ji ber ku em gelekî bi kêfxweş in û gelekî ew in. Lê madem kî giştika bi helbestê hanî ziman, em mele jî bi helbest in. Misada te ez jî helbestekê bêjim. Helbesta min di mabîna min û Xwedê de ye. Ew dexwaza min ji va Xwedayî çi ye? Çi hatî serê me, bi çi rengî, bi çi awî? Ez ê bêjim, bi hêstirê çavên dayika bi xêlî û temaseya bûka bi melolbûna zaroka ne razî min xwe dano. Dê û bavê me kuştin, bê kefen û bê şiştin, bê gor û bê veşartin ne razî min xwe dano. Keç û xortên me birin, bê serçûn wenda kirin, Kurd in em ne hadir in, ne razî me Xweda no. Xaniyê me hilweşandin, konê me şewitandin, jehrî li me barandin, ne razî me Xweda no. Kuştin bav û kalên me, talan kirin malên me, ka xort û hevalên me, ne razî me Xweda no. Ji her aliyê Kurdistan, dehl û rez û daristan, şewitîn deşt û zozan, ne razî me xwe dan û kahogîna şivana, berx û mî nayên nav dana, goçer naçin zozana, ne razî me xwe dan û Roma bê ol û peyman, ji Dêrsim ta bo Botan, Ji Kobanê heta bi Efrîn wêran kirin xanoman ne razî me xwedan û dayika Kurd nalorîne, dergûşan nahejîne, ji felekê vikîne ne razî me xwedan û kela girînê dayê li min ê porweryayê kes hewara me nayê ne razî me xwedan û digrî Kurda bi rûmet Bi qêrî û hewar û hesret agir bi dilê pojan ket ne razî me Xuda no. Kurdin û desta bidin hev, xebat bikin roj û şev heta azad nebin tev ne razî me Xuda no. Bi hesreta bêrîvana, bi van derd û kovana ger herim goristana ne razî me Xuda no. Li Kurdistanê seranser ta pêl nedê li her der ala kesk û sor û zer ne razî me Xuda. Gelekî silav û rêz. Ez gelekî cem muqedes û pêroz e. Roja min 20 cejna zimanê Kurdî ye. Ji bo min îbadet e. Ji bo min taet e. Eger min soz dayî, heger ez derbas ser dolovaniya xwe bim li pişta bihuştê jî û dibin jî li erdê mehşerê, eger ew Xwedayê min bi zimanê kurdî pirsa min neke, min ne gerek ne bihuşta wî û ne jî hemî tiştê wî ez bawer nakim. Û ji ber ku çi, ji ber ku çi, Hêvî dikim em melan hin çîçike defa kirin. Ji ber ku çima binirin dijminê me çiqa xeddar e. Heta pirtik pirtik bi zimanê hêne Quran bi zimanê Kurdî jî yasax kir. Yani dijminê me heqaşa zimanê me ditirse. Ji ber ji ber vê jî gelekî ziman muqeddes e, muqeddes e, muqeddes e. Rica min ey, rica min ey kes mebêjin hinekê bînim ziman. Ne bi siyasetê. Ne wekî din hûn çûn ku derê dibin ez darim ku derê zimanê almanî zanim, bi îngilîzî zanim, ez bi erebî zanim, ez bi farsî zanim, ev kî zanim lê ez ku de herim ez bi kurdî dipayivim. Tu kes min fehm kê tercümanekî xwe bîne. Pê pê bigirin muqeddes bernedin. Silav û rêz ji we hemiyan re. Ez gelek minetdarê we me û bi rastî jî ez gelek kêfxweş bîm hunermend û helbestvanê me çiqa kêfa me re tê. Lê penda kurdî jî heye. Ez weqa li ser membera û geriyam û dinyayê emrê min derê heftê her pendikê kurdî cem û miqedes e. Lê heyf û mixabin Dayê helbestvan me re dibêje, helbestvan bi zimanê kurdî bi zimanê me xweş e. Zimanekî terceme ke mana wê nema. Lê her pendikê kurdî, her helbestkê kurdî bi serê xwe felsefakî mezin e. Di xutbeyê xwe de, di dersê xwe de me gelekî ne ji Quranê û ne ji Tewrat û ne ji Zaborê, min ji pend û bendê kurda min xutba xwe dayî, min we'za xwe dayî. Lê eger em pê bihesin. Zimanê kurdî Girîng e. Zimanê me 3500 sal e. Niha hevala anîkî behs kir zimanê kurdî nizanim soranî, kurmancî kekê min ka vegerin berî 3500 sal tîpê me çi tîp bû. Eger dinya alem li ser zimanê kurdî mezin bûye, hinek em kirin du beş, hindî ewropî û hindî em ne li wir man ne li wir man, em li ortê man. Ji ber vê zimanê me bingeh e, esas e zimanê kurdî esasa her tiştekî ye. Silav û rêz ji we hemiya re, minetdarê we hemiya me, cejna we pêroz be. Ev cejn bi teybatî bi teybatî ev cejna roja cejna zimanê kurdî li Rojavayê Kurdistanê pêroz û mubarek be. Goro em ê bibînin zimanê kurdî wê çi bilind bibe. Mizgîniya xêrê goro em dibîsin dibê li Ewropa Hewldanek heye Unîversîta Kurdî çêbê, bi zimanê Kurdî û Soranî çêbê. Heva roja serkeftinê ji vê û şûnda ke ez bimirim, herim ser dilovaniya xwe, însanê mîna we bibînim helbestvan, haqa li zimanê Kurdî, li cejna zimanê Kurdî miqate ne, min ez herim ser dilovaniya xwe ez ê rehet herim. Selav û rêz Mamosta serê Eyhan kerem bike ew berî pişta wê ya. Ev mamosta ew jî nameyek xahê ji Bakurê Kurdistanê ye. Şoreşgerekî kevn e ji rêxistinê Kawa. Silav û rêz hingî ser sera ser çava hatine. Ez ê Bakur hatime li bajarê Semsûrê mamosteyê mezin hevalê Celaleddîn Bedirxan Osman Sebrî Osman Sebrî mezinê me ye ziman hêla ziman û çîrok û helbesta girîngiya Ap Osman pir pir e li ser Me zêdetir e. Apê Osman me digot li cem me digotin eşqiyakî vir ge qala Kurdistanê nedikirin. Paşê paşê em gêştin ki hal mesele çi ye. Na hevêl got ku ez li ez zarokekî bajarî me dew sê bira ne çar birayê me Çûne rehmetê em nehê li jiyanê ne. Diya me fera bişû, cila bişû, li îş karê malê bike. Diya me li me re tune bû. Bavê me jî, bavê min jî Xwedê rehmetê bike bava giya mirovekî pir dişuxulî. Sibê radibî nimê dikere nimê Diçû diçû camiyê, diçû bazarê, bacanî sot difirot dikiriyan, dişandin dîkanê, ger em em wana paqij bikin ki milet li camiyê derê wana bikire. Kêleka me jî sînema hebû, heta ki sînema sax bibûna me dîkan vekirî bihişta ki milet were yek tişta bikire. Li gorî vê heval digot me digot em bibin Tirkekî baş ke em ciyekî xweş memûrtiyekî bigirin ke em bibin mirovekî baş û mezin. Bûyî vê gore Kurdîtî li cem me pir pir kêmî. Kurdîtî çito ez paşê elmî me Kurdî. 2002 de. 2003 tev pena Kurd bûm, serî hefteyî min bi Tirkî yanî min bi Kurdî xeber dida lê serî hefteyê wî bi Tirkî bû, Tirkî tevê bû. Paşê min dest bi nivîskariyê kir. Ya min got ez sala 1977 vir de ez tev şoreşgeriya Kurd û Kurdistaniyê me. Min got ez dikim dest bi nivîskariyê bikim. Min got nivîskariya xwe her çiqas ke Kurdî nizanime jî ke min Tirkî jî nivîsandiye ez ê vegerînim Kurmanciyê ez ê jiyana xwe nivîskariyê bi Kurdî dest pê bikim. A min Xwedê lê razî be min yek dî pirtûka min çaxê Kurdî kirin. Viya pirtûka min ê yekemîn e navê xwe Jiyanê Nîvçûyê li ser jî pira pira cenderê pira genderê 2700 sal li ser niga ye di ser vê pirê merî tere Nemrûd. Ew va ava jî li vir de derbas dibî mîna çemê Feratê. Li vir jî divê Kurdistan digiriye ama em ê li ser niga ne. Em gihîna bikin weke Osman Sebi weke eskerê bûyî gotiye em zanin Kurdistanê çêbe. A dest vê vê şinda çend pirtûk min nivîsandin Pirtûkên min vergerandin Kurdî. Paşê jî yek min bi xwe nivîsand. Min got li ka îmana min bi Kurdî çi qas e. Ez kanim ya jî nikanim. Ew va pirtûka çîroka Rêçên di Neynikê de çîrok min tomar kirin, min nivîsandin. Paşê yanê serrast kirin. Paşê min fehm kir ki Eger ku merî li gund jiyan nekiriye, ku merî negeriye nav baxça û nav bajara û ke di jiyana meriya zarokatiyê li wir derbas nebûye, ku bav û kalê te, ap û te, xalê te ji te re kilamê û çîrokê kurdîtatiyê negotine, paşê vegerî ser kurdiyê pir bi zehmet e. Mamosta hanî ser ziman, mile hanî ser ziman, ev yek wir de şaşî heye. Eger Kurdek îro vegere ser zimanê Kurdî, eger ki nîvî te neçê jî xeber bide, gerê merî mînê Ewropîya pê qurba rast e tu Micadele dikî, tu dixwazî hîn bibî, ev tera pirtûk virde hene, dikanî zimanî xwe her çî pêş de bibî. Bûyî wê meriyê li kesî qenciyê neke, eger ke giraniyê ewa xwe fehm dikiye. Ew kurd e ama xwe fehm nakiye. Zarokê me gî li vir mezin dibin, ku tu çiqas pê jî bibêjî zimanê te newe ê bazariyê ya jî dewletê te tune, Pir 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 zehmet e. Mila got şorê mila pir in, min jî çend sala berbertî kiriye, li ber wê jî şorê berbera jî zêde ne. Vegiya silav dikim. Ew va pirtûka min ê navê wê Dansa Bêrber e, Reqsa Bêrber ser nexweşxana dînan e. Ava pirtûka heta teze du cara bi tirkî, carê bi kurdî, carê jî îsal jî li Îranê farsî derketiye. Teze jî teze jî amade dikine ki bi almanî derê. Çima almanî? Ew pirtûka min jî almanî ye. Hevalno, teze em kurdê diaspora em divê em du milyon in, milyon nîvek in. Em bira milyonek bin. Niha xwendin û xeberdanê me û kurd û kurda ez dixwazim her kurd birayê hev bin, her çî navbera wan de eşîrtî û xîzb mîzba wenda bikin, eşîretiyê wenda bikin, tu li vî alî, tu li vî alî, tu vî alî em gi yek kurd in, mêjiyê me yek kurd e. Bijî Kurd û Kurdistanî dostaniyê Kurda. Ama me re girîng e em her Kurdek her Kurdek bibin dîplomatekî Kurdî, em her yek sê çar cîranê xwe, cîranê biyanî ji wan re hevaltiyê çê bikin, wana bikişînin em Kurd kî ne, çi ne, çima ne ne. Ya em sê salî li vir jiyan dikin. Dibê du dostê min tune. Tenê ki derdê me ew em terin cem Almana. Hela bî bîte bîte biborîne kerem bike derdekî me heye. Ev ê nameyê min re bixwîne ya jî vî îşî bike. Rojê rind û xirab gere em her yek di sê Almana, di sê biyaniya bigirin cem hev, em rojê xweş û nexweş herin cem wana. Wana re eger ew hinek dibên vanê biyaniyê sar in. Elawekîlî nigekî bavin em ê di niga bavin. Hîn di nega bavin, hewna sê nega bavin. Ama gerek bi duristî her cem derdekî me yê haniye heye, hewna jî mirov in, gere merî vê fehm bike. Kurdê me tên Ewropa lê dinirin, dixwazin kî hîçê di sê sala de Mercedesekî vî jî hebe mîna cîranê xwe. Law mibarek vî mêrkî 400 sal 500 sal herb kiriye ew tiştana hîn kirine her almanek dew çar dew pênc sala dibistanê dixwîne hîn te duh li gund hatiye te divê ez îro çir bikî şor zor spas eskerê bûk divê îna bikin xa îna bikin ez dizanim Kurdistanê çêbe an îro an sibe Kurdistanê çêbe Kurdistan ji bo me hemiyet ye. Zor spas. Lê wala mecalî dene hevalên din jî da pitir baxivin. Silav û rêz ji xwişk û birayê amade re. Em spasiya wekên Revenda Kurdî ya ev civîn derxistî mamosta Rêber Hebûn. Bi rastî me em Kurd bêjim em gelek pabend bin gelek iltizamê bikin ma bi mana ziman û danûstandin û ştarî pey bi zimanê Kurdî bimênin. Tişta cihê gelekî mixabinî geleka ji miletê me nexasim Kurdistana Bakur, Kurdistana Tirkiye wek em dibihîzin mixabin zêdeyê sêr bê miletê me nema bi Kurdî diaxivê. Ya herî zehmet, ya herî nexweş, ya herî êşa giran ev e. Ji 25 milyon ka çiqas kêm zêde di malê xwe de Di gundê xwe de bi tirkî diştarin. Mixabin gelekî ev nexweşîke gelekî mezin e. Û ev bandoreke xirab ya Partiyê Kurdî ye. Karin ji war bêjin, serê wa bixin, wa bawerî wa bêne miletê xwe zimanê xwe vegerin. Hinekî dî jî hene dernê dî daxin. Di du yanî em gelekî niha kesê derveyî welat ev revenda Kurdî Em gelekî haş xwe û zarokê xwe hebin, bimênin, bi zimanê xwe biaxivin û heke derfet hebê dibistana de jî bi zimanê kurdî bixwênin û derfet heye li vê dê. Yanî heke em bixwazin em spasiya wan jî dikin. Elman û hikûmeta Elman derfetê didin em zimanê kurdî jî bi elmanî û bi îngilîzî û zimanê dî re bixwênin. Ev jî gerek ez dibêjim em gelekî bi meselê heş xwe bin. Meselek dî jî hene xwez gelekî dirêj bikin. Kar bibê bi rengekî bar bi zimanê kurdî yekgirtû ve. Yanî 2005 vekî semînarek vê meseleyê min li Kurdistanê de ber bi zimanê kurdî yekgirtû ve an bi erebî nehwa tewhîd li wan kurdî ye. Ev gelekî gelekî mesele muhim û rastî Çiqas derfet çêbûne, zanko çêbûne, xwendevan çêbûne, em xwedî çar zarava ne. Niha yekî biyanî bêje ya Adnan hûn wek Kurd bê ziman in ez ê qeherim, ez ê biacizim. Bes rastiyek e. Rastiyek e niha zarav lehecat hemû zimana de hene. Erebî jî leheca mexribî û misirî û sûrî û iraqî ne yek e. Lê yek zimanê erebî ê petî heye ê fusha, lugat Quran, Hemû dixwênin dinivîsin. Ji xwe rengî bi zarava xwe dişer bile biştarin. Em jî yanî her yekî taban dengê xwe bilind bike welo dengê me naye naçe gelekî kar bibê bi yekkirina zimanê kurdî û saeta we xweş û spasiya we dikim hatina hev. Bes heye dixwaze biaxive berê em em bernama xwe bi dawî bikin. Belê kerem. Rûne bes ji bo. Ez spasiya vî gelî gelkî dikim vê komela pîrozbahî tevana carekî mê berkînê beşdar dibin. Tevana spasiya gelek va helbestvanê me ji rênên dûr û dirêj hatine. Lê a girîngtirîn beşdarbûna we vir gelkî pîrozbahî bi roja zimanê dayikê. Ez civîn û got taban ez spasiya va keç û xortê me yê kurd dikim ji xasan keç û pîrekê me bi hazirbûna wan. Belkî yekîmî car ez ez vê reqemê bînim ez vê mijarê pêşverû be dayik beşdar bibin xweşik û qîzê me beşdar bibin. Xwediyê komelê ji xwe bibelişin adayê komelê her kê divê hûn hevjînê xwe zarokên xwe bînin komelê gava ku pîrekên dê beşdar dibin divê pîrekê me sixwe rabe. Cara yekîmîn hevjîna min tê beşdarî wilo Ji bo xatirê vê roja zimanê pîrozbahî negin û payê win kir. Carekê min hazir dibim hevjîna min beşdarmayê min re. Li nû xwişka me Mizgîn hez ku hûn zanin nexweş e. Nexweş şehîkê divê wê nake belkî. Bar hevalê hevên me got ji bo wilo. Spasiya we gişa dikim. Spasiya ev taban besa mubaşir. Hecê me re beşdar bûn gelek gazana dikin. Gelî bira ne sûcê komelayê gi beşdarbûna milet nayê. Em elan dikin, em bi kar tînin, kerem dikin werin bera milet bê. Gazin ne lazim in, gazin gaza me giş e, em giş gazan jê dikin. Spas ew giş tevayî kirin ez îro neaxivim. Spas ji we giş e rast e. Spas. Em gihan dawiya vê dîdariyê bi hatina wêjevanên beşdar û amadebûyên rêzdar em şad û bextewar bûn. Dem baş. Spas ji we jî tevan.